وەک ئەم بزانن ینی دۆ ئێڤاری دەمژمێر 1:45 دقە ینی مخابن جوانی شۆرشگەر bi şêwayekî hovane bombeyeke avêtin mala me yanî ziyan bêtir ziyanên madî bûn. Em spasiya yazdanê dirovan dikin got ziyan ne ziyanên canî bûn. Yani bi rastî evana hurmeta mala nagirin nabêjin ev mal zarok tê de hene jin tê de hene yani heta kengî wê vana dest bi van kiryarê xwe xerab bikin. Yani me dît li Hesekê, li Dirbêsiyê, li Kobanê, li Dêrikê bê çawa ofîsê enekesê bi şêwayekî hovane dişewitînin. Yani di texmîna me de ev kesana bi nerîna wan de ew xizmetê dikin lê mixabin îro çend kesmanê çend Kurdmanê dixwazin ew jî koçber bivin, penaber bivin, dixwazin Kurdistana Sûrî bi temamî vala bû. Mixabin yani vana bi van kiryarê xwe yani armanca dijmin serê sedî sed bi kar tînin.